روسیای رد کرد که فروکین وی لشکری نخوشخانه قدس لپارێزگا حەلەبێ بمبەباران کردبە و dibêje divan rojên bihurî de me çi navçe li Sûriyayê armanc nekiriye. Ji aliyekî din ve koşka spî bimbebarankirina nexweşxaneya Quds ya kozêdetirî 20 kesan di encama wê de jiyana xwe ji dest dane şermizar kir. û berdevkê koşka spî di derbarî vê komkujiyê de got em me tirsîdarin ji vê kiryara nemirovî. Emîndarê giştî yên netewên yekgirtî Ban Ki-moon ji aliyê xwe ve ev bimbebarankirin şermizar kir û got gereke berpisyarên hemû tawanên mirovatî li Sûriyayê bêne sizadan. û got em wekî netewên yekgirtî hemû bimbebarankirinên asmanî li parêzgeha Helebê ya zêdetirî 6 kesan kuştiye. Di van 24 saetên vê dawiyê de em şermizar dikin. Wezareta Berevaniya Rûsyayê aliyekî din tometbar kir û got li gor agahiyên me şeva 27 meha Nîsanê firokeyek hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê hate dîtin li ser asmanê parêzgeha Helebê difire. Ji aliyê xwe ve Wezareta Derve ya Amerîkayê rejîma Esed kir berpirsiyarê bimbebarankerina nexweşxaneya Quds li parêzgeha Helebê. Her wiha John Kerry got em bang li rejîma Esed dikin ku van êrîşên ehmeq rawestîne. Tê zanîn ku ev bimbebarankerina nexweşxaneya Quds li Helebê li taxa El Sukerî ya di dest opozisyonê de ye, tanha tu aliyekî xwe nekiriye berpirsê wê. Lê opozisyon Rûsyayê tometbar dike û dibêje ev êrîş hat di wextekê de ku rejîm û Rûsyayê xwe hazir dikin ku parêzgeha Helebê dagêr bikin û dê operasyonên hevbeş li Reqayê û Dêra Zorê bikarbînin. Hesên Şakir, ARK.